Piştî bûyerên şewitandina zeviyên çandiniyê ku hîn jî li hin deveran nerawastiyaye, cotkaran dest bi guhastina berhemên çandiniyê ji zeviyên mayî yên genim û ceh bo navendên kirînê kirine. Ji navçe û gundewarên bajarê Qamişlo barhilgirên dokma barkirî berê xwe didin embargeha navendî ya bajarê Qamişlo û li wir navê cotkaran tê tomarkirin û paşî ji bo navendên dana pereyan tê rêkirin. Cotkarên ku zeviyê wan ji bûyerên şewatê parastî man, niha di rêzê de ne ji bo wergirtina pereyên xwe. Aliyê rêxistinê de xweş bû, stîla me xweş bû, em êşayî tune bû. Êşa me hebû vî agirê me êşandin. Em gelkî êşandin. Em heta do jî Heta do jî agir hat me pênc gundê me şewitîn. Traktora heta me tefand û em gelkî şukra we dikin û ana ser em hatin perê xwe me stîlam kirin. Tuxlê deh deqa ez nemam û stîlam û bi qedir û marîfet baş bû. Ji xeta bîsta de mûsim gelkî baş bû elhamdulillah. Wekê me ceh hebû. Bi rastî me weridan ji heval a re û ji bo teswîqê jî bi rastî em pê neezibîn yanî îsal. Bi rastî neezibîn yanî Kemyon rasen di nefsa rojê di vala kir û vegeriya û me duwazdeh mehê selimand ana me perê xwe jî stend. Yanî kêfa me rotê bi rastî îsal bi şeklekî am baş bû. Ji aliyê xwe ve jî Kampaniya Geşpêdana Çandiniya Civakî hemî amadekariyên xwe ji bo birêvebirina karûbarê cotkaran ji wergirtina dahatên çandiniyê û hem jî ji bo dana pereyan kiriye ku 25 navend ji bo vê yekê destnîşan kirine. Xwe em bêjin merakizê îstîlama genim 25 merakiz in girêdayî 12 şirketan e. Merakizê îstîlama ceh jî heşt navend hatine vekirin ji bo îstîlama ceh. Heta wek niha yanî em bêjin ji destpêka mewsim heta wek niha yanî em bêjin îstîlama genim û ceh bi rengekî baş li tevî kêmasiya bi rengekî baş hatiye girtin. Em bêjin wek aliyet emel di va merakiza de çawa çê dibe yanî em bêjin cotkar barê xwe tînê ewraqê xwe tînê genimê xwe vale dike piştî genimê xwe vale dike 20 roja 22 roja perî wî ji tên dayîn. Tanha navendên wergirtina dahatên çandiniyê yên Rêveberiya Xweser Zêdetir ji 300,000 ton genim, 80,000 ton ceh ji cotkarên herêma Cezîrê wergirtiye. Hêjayî gotinê jî ku ji ber sedemên şewata zeviyan bi rêjeya zêdetir ji 25% zeviyên Rojavayê Kurdistanê şewitîn. Ji lewma jî tê pêşbînîkirin ku dê berhemên îsal ji dahatên çandiniyê kêm bin û ev yek jî ta astekê dê karîgeriyeke neyênî li ser aboriya deverê çê bike. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.